Sernûçe hene, di van sernûçeyên îro de nûçeyên herî nû me ji we re kom kirine gelekî balkêş in bi rastî. Lê temaşe bikin û piştre em derbasî nava bûyerê dibin. Wezîrê Derve yê Fransa got, divê hevkarên wan Kurdên Sûrî werin parastin û mafên wan bên misogerkirin û dibêje, Divê êrişên ku diçine ser Kobanî û Minbicê bêne rawestandin. HSD jî got wan 37 çekdar li bendava Tişrînê kuştine. Rawêjkarê Almanya Olaf Scholz ragihand ku şertê wan ji bo îtîrafê bi hikûmeta nû ya Sûriyê bikin ew e ku îtîraf bi mafên pêkhateyan were kirin. Berpirsekî Heyet Tehrîr Şam ji Rûdawê re dibêje ew qebûl nakin ku tu perçeyekî Sûrî li derveyî destelata hikûmeta wan bimîne. Milê miletê xwe derketin, milê we miletê we cilik bin lingê we kişand û nema pêşkêşin û nema ser. Doktor Şêx Murşid Xeznewî li ser ekranên Rûdawê ragihand ku ew ê sibe biçe Qamîşlo û di navbera her du aliyên Kurdî yên nakok de navbênkariyê bike ji bo ku bi yek şandê biçine Şamê. Û Rûdaw li Şamê derbasî nava koşka Serokê berê Sûriyê Beşar Esed bû. Wezîrê Derve yê Fransa ragihand ku divê hevkarên wan yên Kurd li Sûriyê werin parastin û mafên Kurdan li Sûriyê bêne garantîkirin, misogerkirin û êrişên ku diçine ser Kobanê û Minbicê bêne rawestandin. Rawêjkarê Almanya Olaf Scholzî ragihand ku şertê wan heye ji bo ku îtîrafê hikûmeta nû ya Sûriyê bikin. Şert û mercê wan jî ew e ku mafên pêkhateyan li Sûriyê parastî bin. Berdewam bin. Baş. Ev bû weke press ez çûm. Ev axaftina Olaf Scholz bû. Rawêjkarê Almanya dibêje divê ji bo ku îtîrafê bi hikûmeta nû ya nû bikin bi zindî bi ew diçe bi pele diçe bi lez diçe li ser ekranên Rûdawê divê niha hemû kes bizanibin ku Esed dibêje bi dawî hat ev jî baştirîn tişt e. Olaf Scholz got dîktatorek bû Esed behsa Esed dike ku êrişî gelê xwe dikir û ew dikuştin. Ew tawanbar e Bi wê yekê ku pîstirîn sûc li hemberî gelê xwe encam daye, niha dibêje şansê Sûriyan heye ku di aştiyê de bijîn û pêwendiyên wan ên aştiyane bi welatên cîran re jî hebin. Olaf Scholz got, Ev yek di demekê de dibe ku bingehên sereke yên yasayê têne cîbicîkirin û nabe kesek ji wê yekê bitirse ku li wî welatî bijî. Zanin yanî berê her kes ditirsiya ku li Sûriyê bijî. Ev beşek bû ji axaftina Serokwezîrê Almanya Olaf Scholz. Serokê HTŞ'ê Heyet Tehrîr Şam Ehmed Şera ne îtîrafê bi îtîrafê dike ne jî bi serokê wê re rûdine. Heta niha Şera serokê îtîrafê Hadî Behra nedîtiye. Hadî Behra bi xwe dibêje yanî tu pêwendiyên wan çênebûye bi riya hinek navbênkaran peyaman mektûban ji hev re dijîn. Şera binêre hikûmet ava kir bi îtîlafê neşêwirî. Wezîr danîn bi îtîlafê neşêwirî. Hîn jî hinek serkirdeyên îtîlafê çûne Şamê ji bo ku Şera bibînin lê Şera ew nedîtine û pêşwaziya wan nekiriye. Hadîl Behra di konferanseke rojnamevanî de li ser Kobanê jî axivî. Got, Ji ber ku rêkxistineke terorîst li wir heye, ew bajar rastî êrişên Tirkiyê te tê. Dibêje, madem ew rêkxistin li wir heye, wê alozî û operasyonên serbazî jî li ser Kobanê berdewam bin. Îtîlaf bi fermandarê Odeya Operasyonên Leşkerî Birêz Ehmed Şer'e re neciviyaye. Lê hin peywendî çêbûn bi hin aliyan re ku bi rêveberiya hikûmetê re kar dikin û hin alî ku ji wan ve nêzîk in û bi saya Xwedê em bi hêvî ne. Em dizanin ku tiştê pêştir di vê qonaxê de ku qonaxa rêveberina kar e, qonaxake demkî ye ku di meha Adarê de bi dawî dibe. Tiştê pêştir mijarên ewlehî û aştiyê û aramiyê ne û peydakirina pêwîstiyan û parastina saziyên hikûmetê ne. Em gazinan ji wan nakin. Em dema guncav didin wan da ku bikaribin li ser van mijaran kar bikin da ku bi ser kevin. Bêguman dema ku em behsa rewşa desthilata veguhêz û desteya desthilat a veguhêz dikin, ez bawer dikim gotûbêjeke berfireh di vê derbarê de wê hebe di nava xelkên Sûriyê de. Her wiha dîdar jî wê hebin bi fermandariya Odeya Operasyonên Leşkerî re û bi fermandarê Odeya Operasyonên Leşkerî birêz Ehmed Şer'e re. Her wiha li cem wan jî tiştek bi navê komîteya siyasî heye û hikûmet jî heye. Bêguman em ji bo diyalogê vekirî ne, divê em alîkar û hevkar bin. Her wiha divê em erkan di nav xwe de parve bikin. Niha ti cudahiya postan nîne. Niha li Sûriyê gelek astengî li pêşiya me hene û pêwîstiya me bi karê hemûyan heye. Yekem kesên ku divê em banga wan bikin kesên ku ji saziyên dewletê cuda bûne. Hejmareke mezin a kesên cudabûyî heye, ji saziyên sivîl û endezyarî. Her wiha efserên artêşê û efserên polîs jî hene û endamên artêşê û polîs hene. Pêwîstiya me bi hejmareke mezin a karmenden heye. Em dizanin ku pirsgirêka Kobanî û Bakur Rojhilatê Sûriyê pirsgirêkeke gelek bi êş e, ji ber ku sedema wê hebûna rêxistineke terorîst e li van navçeyan û ev rêxistina terorîst metirsiyê li hundirê Sûriyê çêdike, her wiha metirsiyê ji bo dewletên cîran jî çêdike. Madem ev rêxistina li wir heye, wê alozî û operasyonên leşkerî berdewam bin. Em bi rêya aliyên navdewletî û aliyên ku dikarin bi bandor bin hewl didin ku ev hêzên terorîstî li Sûriyê ku tu peywendiya wan bi doza Sûriyê re tune ye ji aliyê girêdanên wan, damezrandina wan û fermandarên biyanî yên wan ve divê ji Sûriyê vekişin. Êdî cih ji wan re nema. Ew bandorê li gelê me yê Kurd dike. Li ser jiyana wan, li ser pêşaroja wan. Ji ber vê yekê heger ew bi guvaşan bi aştiyane vekişin wê baş be. Wê xwîna Sûriyan bê parastin û êşên gelê me yê Kurd jî wê kêmtir bin. Heger na, bi neçarî wê operasyonên leşkerî çêbibin. Ew jî rehet rûnanin, deverên me topbaran dikin û binpêkirinan dikin. Ev yek jî bersivan tîne û rewşa leşkerî aloztir dike. Berî niha min ji we re behsa axaftineke Olaf Scholz rawêjkarê Almanya kir. Ala Şalî peyamnêra me jê pirs kir ka çawa li pêşeroja Sûrê û mafê pêkhateyan dinêre bi taybetî Kurdan binêrin çawa bersiva Ala Şalî dide. Ganz wichtig ist, dass wir alle noch einmal festhalten, dass Assad jetzt weg ist, ist gut. Divê niha hemû kes bizanin ku Esed bi dawî hat. Ev jî baştirîn tişt e. Dîktatorek bû ku êrîşî gelê xwe dikir û ew dikuştin. Ew tawanbar e bi wê yekê ku pîstirîn tawan beramber gelê xwe encam dane. Niha şansa Sûriyan heye ku bi aştiyane bijîn û peywendiyên wan ên aştiyane bi cîranên xwe re hebin. Ev yek di demekê de dibe ku bingehên sereke yên yasayê têne cîbicîkirin û nabe kes ji wê yekê bitirse ku li wî welatî dijî. Dema ku yasa serwer be, prensîpên demokrasiyê têne pêş û dibe sedema wê yekê ku pirrengiya Sûriyê bê sepandin û bê parastin ku tê de netew û olên cuda hemû bi hev re bi aştiyane dijîn. Em dişopînin. Niha jî me dest bi gotûbêj û peywendiyan kiriye. Ev merc ji bo me girîng e, heger em bixwazin di vê proseyê de beşdar bin. Berdevkê Rêveberiya Karûbarên Siyasî li Sûriyê ku ser bi HTŞ'ê ve ye, Ubeyd Arnawut ji Rûdawê re got, Dema rejîma Esed de Kurd ji piraniya mafên xwe hatibûne bêparkirin, ew ê mafên Kurdan bidin wan. Her wiha dibêje ew qebûl nakin ku tu parçeyek ji Sûrî li derveyî desthilata hikûmeta niha be. Nalîn Hesen ew hevpeyvîn çêkiriye lê temaşe bikin. سوريا في ظل حكومة انتقالية جلها من هيئة تحرير الشام. Sûriye di bin rêveberiya hikûmeteke veguhêz de ye ku piraniya wê ji Desteya Tehrîr Şam e. Di çarçoveya van hemû guhertinan de dîmena giştî li Sûriye aloz e. Geşedanên bi lezûbez rû didin, lê kêşe û tehedayên mezin hene ji bo bidestxistina aramiyeke berfireh. Ji wan mijara nivîsandina destûrê, lidarxistina hilbijartinan û nûneratiya hemû pêkhateyan di Sûriyeya nû de. Ji bo gotûbêjkirina vê mijarê ji Şamê, berdevkê Rêveberiya Karûbarê Siyasî li Sûriyê Ubeyda Ernaût mêvanê me ye. Birêz Ubeyda spas ji bo te, tu mêvanê Rûdawê ye. Em ji vê pirsê dest pê bikin. Hûn bi xêr hatin. Spas. Dema hikûmeta niha ya veguhêz sê meh in. Gelo dê di vê heyamê de komîteyên nivîsandina destûrê bêne avakirin? تحية لكم ولجميع المشاهدين الكرام. شكرا. نقول بعد دخول دمشق انتهى نظام الأسد إلى غير رجعة. Silav li we û hemû temaşevanên hêja. Piştî derbasbûna Dîmeşqê rejîma Esed bi dawî hat û êdî venagere. Şoreşa Sûriyê bi ser ket û Sûriye derbasî qonaxeke nû bû ku navnîşana vê qonaxê dewleta yasa, sazî û dadperweriyê ye. Dewleta saziyên ku xizmeta welatiyên Sûriyê dike û bi berpirsiyaretî û bi erkê xwe bi temamî radibe. Dewleta yasayê ku ti kes her çiqas post û pileyên xwe bilind be jî nikare yasayê derbas bike û nikare bi serdestî bi xelkê Sûriyê re tev bigere weke ku bêjî Sûriyê mezreheya wî be. Weke çawa rejîma Esed berê wisa bû. Her wiha dewleta azadî û rûmetê ye ku azadî û rûmeta ji hemwelatiyê Sûriyê hatibû standin vegerîne. Di rojên destpêkê de piştî rizgarkirina Dîmeşqê civînek di navbera wezîrên rejîmê û wezîrên şoreşê di hikûmeta Enqazê de ji bo veguhestina desthilatê û destpêkirina qonaxa birêvebirina kar hat kirin. Lê li ser asta yasadanînê wê komîteyek ji pisporên di warê karûbarên yasayî û destûrî de bê pêkanîn ku sûrî bin, bi ezmûn bin, welatparêzî û coşa xwe ya şoreşgerî naskirî bin. Ev komîte wê destûrê ji nû ve binirxîne û sererast bikin. سيقومون بإعادة النظر في الدستور وإجراء التعديلات. Wê kengî ev komîte bêne pêkanîn? ستشكل يعني الآن هي مرحلة مرحلة وضع معايير لاختيار هذه الشخصيات. Wê bên pêkanîn. Niha qonaxa danîna pêveran bo hilbijartina wan kesan e. Hûn dizanin em behsa destûrê dikin. Em behsa karekî dikin ku bandora xwe li ser awayê Sûriya pêşerojê dike. Ji ber wê divê lênerîn û girîngiyeke zêde bi hilbijartina van kesayetan hebe ku me bigihîne berhemanîna şêweyekî nû ku li gel çanda gelê Sûriyê bigunce û pêkhateyên li Sûriyê li ber çavan bigire û lihevhatina Sûriyê bi derdora xwe ya herêmî û navdewletî re pêk bîne. Li gor gotûbêjên we yên navxweyî û digel welatan û Netewên Yekbûyî de dê kengî hilbijartin bêne kirin? هذا الأمر من المبكر الحديث عنه. Hîna zû ye ku li ser vê mijarê bê axaftin. Divê piştî pêkanîna komîteya destûrî em demê bidin. Ji bo ku ev komîte car din li destûrê binere û sererastkirinan bike. Ev pirs gelekî hestiyar e û divê dema xwe bibe û divê em dema pêwîst bidin wan heta ku di navbera xwe de xwendinê ji vê pirsê re bikin heta bi encamekê derkevin ku armanc û daxwazên gelê Sûriyê bi cih bînin. بنتيجة تحقق طموحات وتطلعات الشعب السوري. Birêz Ubeyde, beriya rûxandina rejîmê li Sûriyê çar rêveberiyên cuda hebûn. Wê çawa ev hemû rêveberî bêne komkirin? Mebesta te bi duristî çi ye? Ev rêveberî çi ne? Hikûmeta rejîmê hebû, hikûmeta Enqaz, hikûmeta demkî, rêveberiya xweser ya li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. نحن الآن نتكلم عن خريطة سورية كاملة. Em niha behsa nexşeya tevahî ya Sûriyê dikin. Em qebûl nakin ku ti perçeyeke ji Sûriyê ji Sûriyê bê veqetandin. Her wiha em razî nabin û qebûl jî nakin ku ti perçeyeke axa Sûriyê li derveyî deselata hikûmeta niha ya li Dîmeşqê hebe. Ji ber vê yekê wê Sûriyeyeke yekbûyî hebe û wê yek hikûmet hebe, ew jî hikûmet e ku piştî qonaxeke nêzîk bê pêkanîn. Kurd neteweya duyem in li Sûriyê. Çima hikûmeta veguhêz bê şêwra bi Kurdan û nûneratiya Kurdan di hikûmeta veguhêz de hate avakirin? نحن ننظر إلى أي مكون من مكونات الشعب السوري على أنه شريك لنا في الوطن شريك لنا في البناء. Em li her pêkhateyekê ji pêkhateya gelê Sûriyê weke hevbeşên xwe li welat dinerin. Her wiha hevbeşên me di avakirinê de. Kurd di serdema rejîma Esed de ji piraniya mafên xwe bêpar bûn. Lê em wiha li wan dinerin ku mafê wan heye û divê. Li wan bê vegerandin weke her pêkhateyeke din ji pêkhateyên gelê Sûriyê. Em dixwazin mafê hemwelatîbûnê xurt bikin. Her mirovek li ser axa Sûriyê weke welatiyekî Sûrî bijî, bêyî ferqa nijad, mezheb û etnîkî. Her welatiyekî Sûrî maf û erkê xwe hene weke her welatiyekî li welatên din. Lê em behsa qonaxeke destkeftan dikin û ev qonax dixwaze ku wezaret hebin ku di navbera xwe gelekî kar guncandin û hevahengî hebû ji bo ku ti valahiyek di warê karê sazî û xizmetguzarî de dernekeve. Ji ber wê nerîn ew bû ku wezaretên hikûmeta înqaz ew wezaret bin ku vê qonaxê birêve bibin ji bo em bikaribin bi erkê vê qonaxê ve rabin. Em behsa saziyên mezin dikin. Em behsa Sûriyeyeke tevî milyonan welatiyan dikin ku pêwîstiya xwe bi hevahengî û guncandinê di navbera wezaretên ku dixwazin li ser erdê kar bikin. Her biryarek ji her wezaretekê derkeve bandor û derencamên xwe yên yasayî, aborî, civakî hene. Ji ber wê jî pêwîstî bi guncandin û hevahengiyê heye. Ji bo ku em bi wêneyeke hêjayî ji vê qonaxê derkevin ku nerîneke baş li şoreşa Sûriyê bide û karînên wê yên rêveberî her ji roja yekem ya wergirtina desthilatê ve. استلامها السلطة. Ala Şalî wê ji Brukselê li gel me be ku pirsa Kurdan û pêkhateyên li Sûriyê ji Olaf Scholz rawêjkarê Almanya kir. Sibe lûtkeya Ewropa di derbarê rewşa Sûriyê de dicive agahî li cem Ala ne. Ala bi xêr hatî. Sibe wê behsa çi bikin di derbarê Sûriyê de? Spas Dilbexin. Dilbexin بۆ یەکێتی ئەوروپا پرسێکی هەرە گرینگە ڕەوشی ئێستەی سووریا چۆن بتوان یەکێتی ئەوروپا بەشدار بێ لە پرۆسەی بنیاتنانەوەی سووریا لە پرۆسەی دامەزراندی حکومەتێکی پڕ لە ئاشتی و هەموو پێکهاتەکان بتوان لەو وڵاتە بە ئاشتیانە بژین ئەمە بۆ ئەمان زۆر زۆر گرینگە بەڵام چۆن ئەوەندەی نەبرد، خۆت دەزانی دوای هەفتەیەک لە دوای ڕووخانی ڕژێمی ئەسەد ئەوەندەی نەبرد حکومەتی یەکێتی ئەوروپا نوێنەری خۆی نارد بۆ سووریا. سەرۆکی کۆمیسیۆنی یەکێتی ئەوروپا سەردانی تورکیای کرد، چونکە دەڵێن تورکیا هاوبەشێکی هەرە گرینگە لەو پرسەدا کە تورکیا دەتوانێت بە ملیۆن یەکەم شت ئەوەی بە ملیۆن کۆچبەری سووریا لە تورکیا دەژین و تا ئێستا یەکێتی ئەوروپا بە ملیارد هاوکاری تورکیای کردووە بۆ بۆ کۆچبەرانی سووریا لە تورکیا و بۆ ئەوەی ئەو کۆچبەرانە لەوێ ڕوونەکەنە ئەوروپا، ئەمە پرسێکی هەرە گرنگە. دووبارە کۆمیسیۆنی یەکێتی ئەوروپا یەک ملیارد ئۆرۆی دیکەی دا بۆ هاوکاری بۆ تورکیا پێشکەشی کرد بە بۆ کۆچبەران و بۆ تەندروستی کۆچبەران و هەروەها بۆ پاراستنی سنوورەکانی تورکیا. لە هەمان کاتا ئێستا یەکێتی ئەوروپا دەڵێ ئێمە چۆن دەتوانین مامەڵە بکەین، ڕۆڵی ئێمە چەندێک گرنگە ئێستا لە ئێستای سووریادا بۆ ئەوەی ئەو وڵاتە ئاگری زیاتری تێبەر نەبێت، وێران نەبێت و زیاتر کۆچبەران ڕوو لە وڵاتانی دیکە نەکەن وەکو خۆیان ئاماژەی پێدەدا یەکێتی ئەوروپا تا ئێستا زیاد لە 7 ملیۆن کەس لە ناوخۆی سووریا ئاوارە بوون زیاد لە 5 ملیۆن کەس وڵاتی جێهێشتووە زیاد لە 17 ملیۆن کەس پێویستی بە هاوکاری مرۆییە یەکێتی ئەوروپا یەکێکە لەو وڵاتانی کە هاوکاریکی زۆری پێشکەش بە مرۆیی پێشکەش بە سووریا کردووە لە ناوخۆی سووریا لەو ناوچانێک لەژێر دەسەڵاتی ئەسەد نەبوو و هەروەها لە دەرەوەی سووریا بە کۆچبەرانی سووریا کە دەگاتە 33 ملیارد یۆرۆ، ئەمانە هەمووی گرنگە، یەکێتی ئەوروپا چی ئەوێ؟ ئەو پرسیارە پرسیارێکی هەرە گرنگە دڵبەخوێن، یەکێتی ئەوروپا جگە لە یەکێتی ئەوروپا هەروەها ئەندامانی یەکێتی ئەوروپا هەریەکە و هەوڵی دا گفتوگۆ لەگەڵ حکومەتی ئێستای سوریا ئەلجولانی و هەتەشە پێک ئەیانەوێ. دەیانەوێت کە ئێستا گفتوگۆ بکەن، بەڵام بۆ ئەمان چی گرنگە کە هەموو پێکهاتەکان لە سووریا، هەموو نەتەوەکان بە تایبەتی کوردیش پارێزراو بێ، کە هەموو بە ئاشتیانە پێکەوە بژین. چۆن ئەتوان یەکێتی ئەوروپا پرسیار لە خۆی ئەکا، باشە ئێمە چۆن مامەڵە لەگەڵ کەسێکا بکەین کە تا دوێنێ تێرۆریست بووە، تا لەسەر لیستی تێرۆریستە و ئێمە چۆن بتوانین دڵنیا بین کە ئەو حکومەتەی ئێستا مافی مرۆڤ پێشێل ناکا، مافی کورد پێشێل ناکا، مافی پێکهاتەکان، مافی ئاینە جیاوازەکان، کریستیانەکان، ئەمانە هەمووی پرسی گرنگن کە بەیانی گفتوگۆی لەسەر دەکەن و چۆن یەکێتی ئەوروپا دەتوانێ لەو پرۆسەیە پشتگیر بێ وەکو چۆن راوێژکاری ئەڵمانی ئۆلاف شۆلز لە پرسیارێکی مندا کە ئەمڕۆ کۆبوونەوەکان هیچ پەیوەندی بە پرسی سوریاوە نییە، پرسی کوردەوە نییە، من پرسیارم لێ کردم چۆن ئێوە ئەتوانن کورد بپارێزن لە هێرشە لە هەڕەشە و هێرشەکانی تورکیا و چۆن ئێوە ئەتوانن هاوکار بن کە سوریایەکی ئاشتیانە کە هەموو پێکهاتەکان پێکەوە بە ئاشتیانە لەو وڵاتە بژین. دەژین. بۆ ئەو چی گرنگ؟ گوتی یەکەم شت بۆ ئەوەی بۆ ئێمە گرنگە ئەوەیە کە دیکتاتۆرێکی وەکو ئەسەد کۆتایی هات. کە درندەترین دیکتاتۆر بووە و قیزەوەنترین کاری پێش بەرامبەر بە میللەتی خۆی کردووە. بۆ ئێمە گرنگە کە یاسا سەروەر بێت، دیموکراسیەت سەروەر بێت و پێکهاتەکان هەموو بتوان پێکەوە بە ئاشتیانە بژین. ئەمەش چۆن ئەتوانین ئێمە بکەین؟ ئێستا ئێمە لە گفتوگۆداین لەگەڵ لەگەڵ سوریا و و پەیوەندیمان دروست کردووە، ئەمە زۆر زۆر گرنگە و بۆ ئێمە زۆر گرنگە کە هەموو پێکهاتەکان بتوانن خۆیان لە سوریا بدۆزنەوە نەک بترسن لە حکومەت. واتە یەکێتی ئەوروپا بەیانی گفتوگۆیەکی گرنگ ئەکا کە چۆن بتوانێت ڕۆڵی هەبێت. دڵ بە خوێن. ئالا شالی گەلەکی سپاس ji Yekîtiya Ewropa ji bajarê Bruksel. Doktor Şêx Murşid Meşûq Xeznewî mîvanê min bû. Li ser ekranên Rûdawê ragihand ku ew ê sibe biçe Qamişlo. Ji Norwêcê hatibû. Bi lez hatiye ji bo ku biçe Qamişlo. Wê di navbera aliyên siyasî yên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê ku nakok in, wê bibe navbênkarek ji bo ku bi hev re biçine Şamê. Dibêje ez dixwazim erkê xwe pêk bînim û hêviya wî ew e ku bikaribe aliyên Kurdî bigihîne hev. Xewna dawî ye dibêje eger em vê derfetê bi dest xwe ve neynin, dibe ku heta sed salê din jî derfeteke wiha bi dest Kurdan nekeve. Ew ê li gel siyasetmedar, rewşenbîr û hemû aliyan li Rojavayê Kurdistanê bicive. Ji min re ne girîng e ku ez bi ser bikevim. Ji min re girîng e ku ez kar bikim. Ew erk û wacîbatê ku şehîda avête ser pişta min, ez bikim. Êvarî ku ez herime nav cihê xwe ez xew bikim, ez bêm min karê xwe kir. Hêvîdar im ku ez bi ser bikevim. Hêvîdar im ku ez qazencekê bikim. Hêvîdar im ku ez tevgera xwe karim ya siyasî bigihînme hevdu, bi hev re destek bin. Ez ê wê qa hewldanê jî bikim. Dakevime meydanê. Ez ê cehdê bibînim. Ez ê siyasiya bibînim. Ez ê roşenbîra bibînim. Û ez ê ku eger sîlahê min, çekê mî dawî jî miletê min e. Malbatên şehîdan e. Pêwîst bê ez dakevime cehdê pêşandana jî bikim, ez ê li cehdê pêşandana bikim. Ji ber ku ji min re ev na xewna dawî ye. Eger heyfa van şehîdên me, heyfa van kesê me yî got çadira de ne, eger ev heyfa hane nehate hilandin, sed salê dî derbas bû. Ez nema dikarim ji zarokê xwe re rûnim û ez ji we re behsa Kurdistan bikim. Ez sobe nikarim bi kurê xwe re rûnim û ez jê re bêjim behsa Qamişlo bikim. Ez ê cihê daxê bim, cihê gazina bim. Ji ber ku wê ji min re bêje te û miletê xwe û tevgera xwe yê siyasî we nikarîbûn tiştekî bikin. Ji ber vê yekê em dadikevine Rojava bi rewşenbîra re, bi kesên zane re, bi rûwên spî civakê re, bi siyasiya re, bi partiyê me re. Ez ê hemû hewldanê xwe bikim ku ez zextê bikim. Bêguman sibe jî li Qamişlo hin kar têne kirin, civînekî berfireh jî wê ê kirin li sala zana. Hêvîdar im ku ez bigihim. Ez nizanim çi qederî ez ê Sibê sibê diçî Qamişlo? Bêguman ez sibe li Rojavayê Kurdistanê me. Ez nehatime ku ez li otêla rûnim, ez nehatime ku ez li ciha rûnim. Bi hatime muhimekî li ber çavê min e, bi bi sedan, bi hezaran Miletê min ew bar avêtiye sukura min de, barê çi? Barê ku ez hewldanê bikim ne ez bibime bedîl. Ku di wan rojên ku derbas bû hin nakokiyên nabeyna wan de çêbûn, dibê ku terefek ser terefekî mezlûmtir hatibû, welakin demana daîmî ya di pêşerojê de em in, yanî wek milet, em wek miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê em in damana herî mezin ji tevgera xwe re. Ji ber ku wextê ku hûn ji dilê miletê xwe derketin, milê we miletê we cilik bin lingê we kişand, hûn nema pêşkêş in, hûn nema ser kesên ku hûn pê rêveberiya vî miletî bin. Ji ber vê yekê yekîtî cem min, ez dîsa jî yanî bi hurmet digirim ji her du terefên siyasî ve, di ji TEV-DEMê re jî, ji QSDê re jî, ji ENKSê re hurmetek û gelekî mezin li wan meyze dikim. Hê hêviyê xwe jî me di wa de qut nekirine. Hê hêvîkî gelekî mezin jî ser wa dibînim. Welakin di dîroka Kurda de cara yekem e demê gotê gotin tifaqa Kurdî cihê qelsbûnê ye. Mîdas Ezîzî endamê Polîtbüroya Partiya Pêşverû li stûdyo mîvanê min e. Em ê li ser pirsa avakirina şandeke Kurdî ya yekgirtî biaxivin ji bo ku biçe Şamê. Kek Mîdas tu bi xêr hatî. Hûn Partiya Pêşverû ne di nava ENKSê de ne, ne jî di nava PYNKê de ne. Hûn ji bo avakirina şandeke Kurdî ya yekgirtî ji bo Şamê li ku derê ne niha wek Partiya Pêşverû? Destpêkê de spas kak Dibixwîn ser vê derfetê re û silav û rêz jî temaşevanê hêja re. Bi rastî ême wek pêşverû helwesta me zelal e, ne ji niha de, piştî 2011 de şoreşa Sûriyeyê de sekretêrê me Nemir Hemîd Derwîş gelek hewl dan kirin ji bo yekrêziya Kurd. Ji ber ku di nerîna me de Kurd eger ne bi yek alî bin gelekî zehmet e ku karibin mafê xwe li Sûriyeyê çareser bikin. Ji ber wê jî gelek hewl dan niha jî Doktor Selah û partiya me em gelek hewldana didin ku em çilo karibin şandeke kurdî bi yek kaxezekî em herin Şamê danûstendinê bikin. Ji ber ku baweriya me dê hege her partiyek bi serê xwe berê xwe bi Şamê veke wê tu çaresîr tune be ji bilî ku em kurd karibin bi yek deng bi yek kaxez çilo em karibin bi hevdûr li ser kaxezekê kurd çi dixwazin Sûrî û çi çilo em karibin bi xelkê Sûrî rê diyalogê bikin. Wek tê zanîn îro Ewropî û Amerîkan tev dê berê xelkê Sûrî didin Şamê ku herin diyalogê bikin û em hinkî paşmayî ne. Bi leztirîn dem tê xwestin ji me îro em karibin wek mamosta Hemîd carkê di nav gotinê wî derbas bû bes em karibin qedehek çayê bi hev dûr vexwin. Ew jî îro zehmet xuya dike. Tevî hewldanê ku tê kirin û ew hewldanê ku birêz Mesûd kirin di destpêka krîza Sûrî de û piştî wê heya îro jî Gelek hewldan û hêviyên me jî ew in bi rastî wek Partiya Pêşverû birêz Serok Mesûd rolekê bilîze, em ê jî wek Partiya Pêşverû alîkar bin, niha jî di mejiyê me de heyî projeyek heyî belkî em nikarin diyar bikin, danûsendinê niha em dikin bi hinek layên siyasî re ji her du aliyan re çilo em karibin bi hevdu rûnên wek Kurdê Sûriyeyê hemû partiyên siyasî û her du alî jî Ti sansor li ser tu partiyê tune be, hemû şirîkê vê diyalogê bin, em tev di xwediyê vî miletî ne, îro xelkê me Kurd çavê wan li me yê wek tevgera siyasî. Ji xwe ez dixwazim vaye jî bêjim kak Dilbixwîn, yek go ê go tiştê go alîkar bi me re xelkê me ne. Îro tu min re li ser Facebookê û li li hemû dera kî me dibînî ka we çi kir, ka hûn ê çi bikin, hûn bi ku derin, çima hûn man heyan ha. Aha. Kak kak Mîdas, Hûn bi tenê naçin Şamê yanî min xwest vê bizanibim. Partiya Pêşverû bi tena serê xwe hûn ê herin Şamê yan na? Em bi tena xwe narin diyalogê bi tu kesa re nakin û em nabînin tiştekî rast e ku partîk bi sera xwe bi serê xwe here. Ne layekî siyasî jî ne em dibînin PNK bi tena xwe her Şamê wê xizmeta Kurda bike bêguman wê helwesta Kurdî lawaz bike û ne encûmen jî bi tena xwe here û ne partîk bi serê xwe here di baweriya me de wê zerarek mezin bibe. Îro tê xwestin Di vî qonaxê em dibînin navbereke dîrokî Sûrî tê derbas dibe. Nexasin em ji wek Kurd wek gava dê Doktor Mirşîd jî got yanî derfeteke wisa zêrîn sedsalan jî nayê. Wek tu zanî jî îro gefên Tirka li herêmê me tê xwarin metirsînek jî heye li gorî derfetek jî heye Metirsî jî ser pirsgirêka Kurdeyî, ser miletê Kurdeyî, ser deverê Kurda hene. Heger îro em nikaribin wan metirsîna bidin alî û bi hevdu rûnenên û şandeyekê çênekin, di baweriya min de ayenda Kurd gelekî xerab Baş e. Ev rûniştin wê çi bibe ev rûniştina ku tu behs dikî? Ez bi xwe wek kes û em dibêjin belkî wek partî jî hêviyê me baş hene. Hêvî tiştek e. Her kes hêvî dike. Hêviyê me hene ji ber ku îro Yanî zextek di şar'ê de heye, Amerîkan jî dixwazin tevî ku gavnî praktîk me navêtin di wî warî de, di baweriya min de tu çare pêşiya Kurda tune. Tune lê tu dibêjî wê li hev werin? Ez bawer im. Yanî Kurd kak Mîdas, Kurd wê bi hev re biçin Şamê? Ez bawer im bi hev re biçin Şamê. Aha, yanî nakokiyên ku niha hene Wê bidin aliyekî? Di nirina partiya me de ew nakokî ne nakokiyên mezin in. Yanî ana biraderê me yî PNK dibêjin em ê bi şandeke tevayî bi ereba re herin. Xelkên spêkatê yên ê herêmê me herin. Di aliyê din jî de di aliyê din jî de dibînin ino em wek nûnerê Kurdan e gerek em bi navê Kurda herin. Ê me wek Partiya Pêşverû em dibêjin destpêkê di gerek em Kurd li hevdu rûnên, piştî wê em karin bi pêkhateyên herêmê jî rûnên û em karin tev dijî herin. Lê destpêkê di gerek kaxezek Kurdî hebe, yanî daxwazê Kurda çi nîşamê zelal bibe. Yanî hinek ji me dibêjin em ê herin navenda ne navenda siyasî dixwazin, hinek herin federalî dixwazin, hinek herin xwesera demokrat dixwazin. Fe ev ev wê pirsgirêkê ji Kurdan re çêke. Baş e Kurdan li ser van daxwaz û Prensîbên stratejîk li hev kirine. Kak dibixwîn ez ê nimûnakê ji te re bînim ser mesela hesaniya em bigihên hevdu çawa yê. 2013 dê tê bîra me em li kongrê Yekîtiya Demokrata ê ku birêz Muşêrkî Rehmetî ew em dawe kirin li Qahîra bû. Tê bîra me birêz Salih Muslim civata xwest. 28 kesên Kurd ê ku hazir bûn di wê di wê kongrî de û her her beşek jî alîkî bûn partiyên siyasî ne bi hevdû re bûn. Wê çaxê ku ka em bi hevdû re kaxezekê bidin kongrê Qutb Demokratî bo dengekî Kurda bi yek alî bin. Di nîv saetê de hevdîtin çêbû çaxê Nemirê Nemir Hemîd Derwîş hazir bû û hemû layên siyasî hazir bûn. Di nîv saetê de me kaxezek hazir kir. Di van diyalogê ku çêbûne dema dawî di 2020 û vir de Kurdan hev kirî ser 80% ser kaxezê siyasî. Ti problemê mezin nemane. Di baweriya me hinek mesele hene bi hewceyê ku em hinek tişta ji hevdû nermayî bikişînin, em tenazulata ji hevdû bikin. Îro pirsek tê kirin. Daxwazek tê kirin. Daxwazek ne bes ji Kurda tenê kirin, ji Amerîkana, ji Ewropiya, dostê Kurda dibêjin îro bahanê Tirka, hecetê Tirka dibêjin gerek ev biraderê PYD xwe qut bikin ji PKK. Di baweriya min de ev ne pirsgek pirsgekeke mezin e ku biraderê me PYD eşkere bikin. Di ragihinê di ragihandinê dibêjin ê me em tê têkiliyê me vê partiyê re tune ne, em têkiliyê xwe jê qut dikin ji niha pê vê ji bo berjewendiyê Kurdê Sûrî ji bo tu hecetê û bahane du sê Tirka nemîne. Ji ber ku Tirk ana vaya dibîne. Rast e Tirkî îro dijî mafê Kurdayê naxwaz Kurd îro tiştekî li Sûriyeyê dest xînin ew baş dizanin ev guhartinê di Rojhilata Navîn çê dibin heta talî wê li Tirkiyeyê bi baş vê Tirkiyê vê meselê dizanin rê ber wê digirin ji ber ku bi rastî Kurdê Sûriyê heger îro tiştna dest xînin wê bandora wê wek te gava di di neşra xwe jî got rewşa Kurdê Sûrî jeopolitîk gelekî giring e û bandora wê ser Tirkiyê jî û hemû perçeyê Kurdistanê dijî hebin. Îtîlaf dimîne. Di baweriya min de yanî di ev ji 2011 de ev tiştê çêbûne menasatên ev hevbendiyê got çêbûne tevaya wan ti rola wan namîne ji bilî biryara di do di do 54 namîne di Sûriyeyê de. Rast îro Ehmed Şera xwest bi Pederson hêkî geftogo kir çilo em karibin wê nû bikin û hat hat nehat qebûlkirin ji ber ku dît wê demek dûdirêj bixwe û Ew xwe li ser wê tê avakirin ev guhertinê siyasî di Sûriyeyê de çi avakirina hikûmetek demkî be, çi di cemiyek tesîsî destûrî be, çi mesela hilbijartinê be. Ew xwe ev guhertinê Sûrî de di baweriya min de di do di do 54 ew bengeh e ji bo guhertinê. Tiştek din meselen Niha nizanim belkî piştre biçe mesela serokê Îtîlafê behsa Kobanê dike dibêje ji ber ku terorîst li Kobanê hene Tirkî êriş dike. Yanî okey tu dibêjî bira PYD pêwendî xwe PKK re qut bike yanî ev aliyên ENKSê dixwazin. Lê hîn jî ENKSê di nava platformekê de ne bi navê Îtîlafê ku serokê wê platformê dibêje terorîst li Kobanê hene. Yanî ev divê ev pêşî ev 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 were çareserkirin. Rast. Ev bi xwe divê bê çareserkirin. Kak Dilbixwîn îro yanî di vî qonaxê ku em tê de ne di baweriya min de rengê hevbendiyê wê bê guhertin. Nema dimîne. Yanî îtîlaf çû dema wê derbas bû. Desteya tefawudê derbas bû. Gelek hevbendiyê ku çêbûne berî di baweriya min de nema cihê xwe karin Sûrî bigirin. Wek gava di we jî got yanî heya niha Ehmed Şerah neşandî îtîlafê û îtîlaf xwe dibîne nûnerê fermî ê ku Sûriya de heya niha tu rola wê tune yî. Ya jî desteyê danûstandin. Tu rola wan jî tune yî û di baweriya min tu û tu fêda wê nemayî yanî ana danûstandin bi kêr bikin. Rejîm xelas bû. Îro tê xwestin pêkhateyên Sûrî li hev dûrûnin, kongirekî netewî Sûrî çêbibe, hemû pêkhate karibin bibin şirîkê biryara siyasî. Îro pirsgirêk ne a Kurd a tenê yî. Ana gelek caran em belkî em xwe şaş dikin wek Kurd, em behsa rengê dewletê dikin. Şikilê dewletê dikin. Ew ew şikil ne em tenê tehdîd dikin. Gelek kesê wek me hene. Îro do bangek derket ji xelkê Banyas doz dikin divê Kurd şirîkê me bin. Ew doz dikin. Elewî îro xwe metirsînek li cem wan heye, Durzî metirsînek li cem wan heye, hemû pêkhateyên Sûrî pirsgirêk ne li cem me tenê ye. Îro wek tê zanîn gelek pirs hene ji ji Ehmed Şerh û ji vê hikûmeta demkî tê kirin. Pirsiv tune ne îro. Ji ber wê jî ême ez dibêjim xeterek mezin heye ser Kurda heger em nikarin bi hevdû re yanî guftugo bikin û bi leztirîn dem de yanî dem mer tune yî. Bi kurtî bi yek gotinê sîstema herî baş ji bo Sûrî çi ye ku berjewendiya Kurdan tê de hebe? Di baweriya min de ne navendiyek bi çi rengî be. Lê navendî be, ne navendî be. Yanî La merkezî yanî qastem. La merkezî be. Yanî Sûriyeyê de ne merkeziyet nema. Ne bes Sûriye tenê dû. Ev tecriba Be'es 50 salî feşilî. Îro tê xwestin. Em em ser wê bisekinin. Belkî ne nimûne nimûne ne ev tecriba a îdara zatî be û ne nimûne a federalî a ku beşek ji Kurda dixwazin. Em şikilekê bibînin rewş hatî guhertin kak Dilbixwîn bera em em mimkî zelal bin. Em Kurd yanî xelka herî qels in. Gorî îmkanatê xwe, gorî em çilo karin xelkê xwe biparêzin û çilo em karibin tiştê xwe pêk bînin. Du xalê sereke hene Kurd ji me pêwîst in baweriya min berê em behsa wê bikin yek jê îtîrafek destûrî miletê Kurd Sûrî bê kirin ev gelekî giring e ev e destkeftek baweriya min dê wê biv bengehek pêşerojê re guhertinê nuh jê bibin ya di da jî ew kesên ku zerar kişandin ji zama behs bên tawîdkirin û ew hîzama erebî û ew Tiştê ku du wê hatine ev e, heger em dikaribin tethbît bikin di baweriya min de pirsgirêka da a na navendiyê a la merkeziyê ne a me tenê yê. Ana Durzî jî dixwazin û Elewî jî dixwazin û gelek pêkhateyê din jî dixwazin. Gelek spas mala te ava Mîdas Ezîzî endamê Polîtbîroya Partiya Pêşverû mêvanê me bû. Zor spas kek Mîdas. Hevalê me Namo Abdullah li Şamê ye temaşevanên hêja derbasî nava koşka serokê berê yê Sûriyê reviyayî Beşar Esed dibe. Binêrin bi kamêreyên Rûdawê, bi çavên, bi objektîvên kamêreyên Rûdawê bibînin ka koşka Esed koşkeke çawa bûye. Berê kesek nediwêrî nêzîkî vê cadeyê bibin ku hûn dibînin. Lê niha hûn dibînin êdî kameraya Rûdawê derbasî nava cihên odeyên korîdorên koşka Beşar Esed dibe. Ev hemû dokument in, pirtûk in çi ne ez nizanim. Arşîfeke gelekî zengîn, dewlemend ya vê koşkê hebûye. Esed reviya yanî 80 vê mehê edî HTŞ'ê dest danî ser Şamê û Beşar Esed reviya Mosko hîn çarenivîsa birayê wî Mahir el Esed ne diyar e kes nizane li ku derê ev koşka Beşar Esed e û dîmenên taybet yên Rûdawê ne Namo Abdullah li wê derê ye û dîmenên wê koşkê kişandin û ji me re şandin em ji we re pêşkêş dikin ji bo ku hûn bibînin cihê ku Esed Beşar Esed lê bû cihekî çawa bûye. Piştî 57 salan Îsraîlê tevahiya rûberê Colanê li başûrê Sûriyê dagir kir. Ketina rejîma Esed rê ji bo Serokwezîrê Îsraîlê Netanyahu xweş kir li ser bilindtirîn lûtkeya Cebel Şêx, Cebel Şêx, Çiyayê Şêx ku bi zimanê wan jê re dibêjin Çiyayê Hîrmon gotara serkeftinê pêşkêş bike. Bi kontrolkirina wî rûberî re artêşa Îsraîlê hesab bikin derdora 20 25 kîlometran nêzikî Şamê dibe. Dîmena bibînin. Ew beşê ku ji rûberê bilindahiyên Colana Sûriyê mabû, piştî 57 salan artêşa Îsraîlê ew jî kontrol kir. Nemana Esed rê bo Netanyahu xweş kir li ser bilindtirîn lûtkeya Çiyayê Şêx an bi zimanê Ibrî Çiyayê Hêrmon gotara serkeftinê pêşkêş bike. Ez li vê derê me, li ser lûtkeya Çiyayê Hêrmon im. Em li ber xaleke guherînê ya dîrokî ne ku tê de me biryar daye. Em li vê navçeyê bimînin heta rêkeftineke din nû bê kirin û tê de ewlekariya Îsraîlê misoger be. Rêkeftina yekem di sala 1974 an de hat kirin. Piştî şerê şeş rojên sala 1967 an ê Ereb û Îsraîlê ku artêşa wî welatî du li ser sêyê wan bilindahiyan û 800 kîlometrê dûjeyên Navçeya Colanê kontrol kir. Wê demê jî Îsraîlê got, Mana me demkî ye û bi dabînkirina ewlekariya me ve girêdayî ye. Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu li nav Sûriyê pêngaveke ne pêşbînîkirî avêt. Îsraîl ji rewşa bê ya Sûriyê nîgeran e. Bi egerekê zêde mana Îsraîlê li wê navçeyê demdirêj dibe. Bi kontrolkirina wî rûberê nû, artêşa Îsraîlê 25 kîlometreyên din ji Şama paytext nêzîk dibe. Niha kêmî 20 kîlometreyan dûr e. Li aliyê rastê Sûriyê ye û li aliyê din jî navçeya Bîqaa Libnanê ye ku navçeyeke stratejîk a Hizbullahê ye. Em li Şamê ne temaşevanên hêja Bilind Tahir fotografê me yê zîrek ew jî li Şamê ye ew jî li pey çîrokan digere. Çû Mehmûd Ehmed dît. Mehmûd Ehmed xelkê Qamişlo ye, çûye Şamê. Çima çûye Şamê? Li kurê xwe digere. Berî deh salan kurê wî di zindana Sêdnayê de bû. Lê zindana Sêdnayê hate vekirin hîn jî kurê xwe nedîtiye. Binêrin ji Bilind re çawa behsa serpêhatiya xwe dike. Ez ji Qamişlo me. Mehmûd Ehmed Şe'lan. Lawkê min ev deh salê wê li hepsê digotin Sêdnayê. Em ji ev çar ev deh rojê me li vir e. Em diçin û tên û valê. Û hukmê wî ala esas eno sê irhab. Û irhab feqîr e û mizewec e û du zarokî û keşkê wî heyî. Û wek ew pîrekê got pêra ji mesta bê 1000 dolar 1000 dolar û 500 û em ê nîşanê we bikin rojkê em bibînin û cem min tune û saxiya we. Ez dixwazim hûr lawkê xwe bibînim. Ez bibînim ku diye. Ev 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 deh sala em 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 heyrîne. Em her yo xebereke tên sicnê vir û çi em tên ev deh sal ez deh cara ez hatim sicnê Sêdnayê û min tiştek fêde nekir. Niha Esed reviya. Sûriye êdî ne Sûriya berê ye. Hejmareke mezin ji xelkê me ji Sûriyê reviyabûn, koçber bûbûn, hatibûne vê derê hinek çûne Ewropa. Me nerîna Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê ku li vê derê li Başûrê Kurdistanê dimînin nerîna wan stand ka ew ê vegerin yan na. Her du hizbên ENKS û PNK ew ê li Sûriya bi rê kevin yan ne? Înşallah bi izna Xwedê bi rê dikevin înşallah. Me hêvî ji Xwedê heye Kurdistana Sûriyê rizgar bê her çar parçê Kurdistanê. Em hêvî ne her du bigirin. Piştevana hev du bin çku piştevana miletê Kurd bin. Em îro di asteke gelekî zehmet û giring de ne ji merhela tarîxî re guhertinek tarîxî gelek gelek mezin heye. Eger ez bar nîrîna min û nîrîna miletê me yê kolana Kurdî de em dibînin û ev axir firseta ji miletê Kurdî re. Kurd tev de dixwaze Kurd bibin yek û bi yek dengî ji herin Şamê û têkevin mufawadata û destûrekî nû jî bi hev re tînin. Xwedê em dixwazin bi yek bin, Kurd bê me bi yek bin, çi hesabê me hebin. Bi dawî ev tiştek mesîrê Kurda hemû li Sûriyê dibîne çi ye? Mesîrê me qerar dike. Karin bibin yek. Jê rehetir û ewdîtir tune yê. Bes wextê ku dilê wan tune be bibin yek, tiştek tadayî şê nabin. Ene kesê dibêjitin lazim e ji PYD'ê tê xwestin, dibêjin lazim e xwe ji PKK'ê dûr bikin. Ev yek. Ya duyê jî hinek di nav hêzên ya Qesedê de heng ne Kurdê Rojava ne. Meselen yê yê Bakur in, yê Rojhelat in. Lazim e ew jî derkevin meselen. Mînin Sûrî bi xwe yanî mînin xelkê Rojava tenê. Ev tiştanê lazim e were safîkirin. Ew eger rêk nekevin ew ê çi zererek bo Kurd hebe? Wellahî bo Kurda zerer e heke rêk nekevin. Zerer e ma di hizbê. Mala we ava be temaşevanên hêja we temaşe kir bedî hûn agadarî hemû tiştî ne çi li Sûrî çi jî li roj avayê Kurdistanê heta bi Ewropa jî sibê saet heft careke din li vê derê em ê hev bibînin heta wê demê bi xatirê we. Nûçe bi sponseriya FIB.